گلو اوین سیمالکا دقیقین کینه. سیاستا PKK یا کو د ناوبرا کوردان دا کینو نفرت دردخه ناراوسته. PKK هول ده کو پارچه کوردستان لدیجی هف دربخه. ازدیان پارچه بکیو و لدیجی هف بکه دجمن. دخوازن ناسنامه ازدیان یا نرتوی پوچ بکه. یعنی لکودری برینه که دنا کوردان دا هبه PKK به همو هزا خواه و برینه کورد که. PKK دخوازه شر بکه به ناوا مالا کوردان ده. شانویا جیانا کو وان روژان لسیمالکا تی پیشاندان ده چرچووای استراتژیا کورکرنا پارچبونا روحیا ده ناوا گلی کورد ده. ناکوکیین پارتیا دکه بنگه هنجی حق پارچبونا جواکو نتوایا کورد میماری و استراتژیه جی ترکیه. Türkiye li Bakurê Kurdistanê û li parçeyê din bêkhatina cîhaneke ruhî ya Kurd a hevgirtî ji bo xwe wekî xeteriyekî mezin dibîne. Di vî babetî da heger bikaribe yek kesê jî li dijî Kurdan bikar bîne ji bo xwe bi serkeftin dibîne. Tu ferq di navbera jinên Kurd ên ku dewleta Tirk li ber deriyê ofîsa HDP dayanayên rûnişkandin û jinên ku PKK ew avêtî ber deriyê sînorê Sêmalka da tune. Ev curê bikaranîna jinan ne ji bo başiya Kurdan e, ji bo xerabiya Kurdan e. Tenê ji bo ku Kurdan bikin dijminê hev têkirin. Anku PKK dixwaze şer bikeve nav mala Kurdan de. Ne pêwîst e em zêde jî mezin bikin. Ev komîkê jinan li ser sînorê Sêmalka li dijî başûrê Kurdistanê hikûmeta Herêma Kurdistanê PKK û Barzanî duruşman di avêjin ne karekî ciddî ye. Ji ber ku armanca wan diyar e. Piraniya wan mamoste, karmend an jî dayîkên xebatkarên saziyên peyê dêne. Yanî pêwîstiya vê komê bi rêveberiya tev dimê heye. AKP jî wiha dike mirov bi derfetên dewletê û rêveberiya Erdogan heqdestê xwe distînin. Sûd werdigirin û piştre jî derdikevin ser şeqama û dibêjin em bi derane ey reîs yanî ew koma Sêmalka jî li ser vê hesabê tev digere. Mixabin ya ku roşilata navîn bêjiyan dike jî hebûna vê cehaletê ya ku herkes dikare wana ji bo xwe bikar bîne. Ev kes jî bo her cure xerabiyê wek amûr tê bikar anîn. Rastiya jinên Sêmalka jî diqîrin heman tişte. Çima ew jin li wir diqîrin? Ji ber ku PKK ji wan ra derewek kiriye û gotiye li xelîfanê şeş gerîla ji aliyê pêşmergeyan ve hatine kuştin. PKK jî bersiva vê tawana derew daye û gotiye ku çû bûyerekî wiha rû nedaye. Lêgirseya ku PKK ji Qamişlo bi otobîsa anîne deriyê Sêmalka li ser vê derewê nafikire. Tiştên ji wan re hatî gotin ew jî mîna robotan dubare dikin. Her wisa ger hêza wan kesan ya lê pirsînê hebûye ew ê pêşî qirika PKK bigirta û hesabê ciwanên rojavayên ji aliyê PKK ve hatin terorkirin bipirsiya. Pêşiyê ew da li zarokên xwe xwedî derkevin. Mînak da hesaba berpirsê asayişa giştiya rojava yê ku PKK înfaz kiri ciwan Ereb da pirsîba. Jinên li Sêmalka kom bûne bila qirika Cemîl Bayîx bigirin û pirsa aqibeta ciwan Ereb û dozlar hemû bikin. Ciwan Ereb berpirsê asayişa rojava bû. Bi daxuyaniyên xwe tim li ser ekranên TV de hat dîtin. Her wiha rêveberekî berê yê PKK bû. Ew rasterast di yekîneya parêzvanên Cemîl Bayîx de mabû. Dema ku Ciwan Ereb berpirsê asayişa giştî bû ji ber tawana ku ewî peywendî bi şêxekî tarîqatê re heye li gel komek hebalên xwe hatin girtin. Ji wir di bin navê perwerdeyê de şandin çiyayê garê. Piştî perwerdeyê PKK ji kadroyên xwe re got ku ciwan di êrişa hewayî de hate kuştin. Lêbelê kadroyên PKK yên kevin jî dibêjin ku Ciwan Ereb hatiye înfazkirin. PKK jî li ser vê bûyerê kuştina Ciwan Ereb çi daxuyanî belav nekiriye. Em behsa sala 2018 dikin. Ne dîroka kevin. Ger kesên li Sêmalka kom bûne daxwaza cenaze dikin pêşî bila qirika Cemîl Bayîx bigirin û jê bipirsin axubeta Ciwan Ereb bikin. Yan jî bi heman awayî hesabê Dozdar Hemo yanî Abdurrahman Hemo ji Cemîl Bayîx bixwazin. Dozdar Hemo fermandarekî kevnê xelkê Efrînê bû. Di nava PKK da kadroyekî rojavayê herî kevin û xwedîşiyan bû. Lê Dozdar carna li gel PKK nakokî dijiya. Di dawiyê da ew bi îddiaya ku pere winda kirine hate tawanbarkirin. Dozdar piştî sala 2017 ji aliyê rojava hat derêxistin û birin çiyê. Dozdar li garê baş tê bêhêzkirin û wî didayînin ba saziyekî. Dozdar bê erk di saziya kecekê da tê hiştin.
Beyra piştî salekê PKK ragihan ku dozdar di mijdara 2019 da li aliyê Herêma Qendîlê di êrişa hewayî da jiyana xwe ji dest daye. Ji ber ku bi rastî jî dozda terkî mirinê kiribûn. PKK ew ji lîsta xwe derê xistibû dixwastin ji wî xilas bibe. Ya ku em behsa bêhişbûnê dikin ew rastî ye. Zarokên wan bi xwe kesên ku serweriya ji wan re kirîne ji holê winda dibin. Kes li wan napirse. Nabêjin kanê cenazeyên wan li ku ne. Nabêjin em biçin termê dozdar li Efrînê û yê ciwan jî li Hesekê defin bikin. Bi hezaran ciwanên Rojava di nava PKK da bê sirûşûn winda bûne. Kesek li wan napirse. Lê li ser derewa îspatkiriya xelîfanê hûn dibêjin em ê cenazê xwe bigirin. Evên li Sêmalka ne dayekên doza Kurdin, ne dayekên doza Kurdistanê ne. Ew komek alîgirên PKK ne. Belê, girse jî xerab dibin. Di rastiya vî karî da girseyên cahîl pir xerabtirin. Lê ya herî xeternak ew girseyên ku we difikirin ew her tişî dizanin lê pir cahîlin. Pir zirarê didin. Li Sêmalka gel tune. Ew ne dayekên doza Kurdin. Ew ne dayekên doza Kurdistanê ne. Ew ne dayekên netewî û millî ne. Ew komek alîgirên PKK'yên mobîlin. Li gorî pêwîstiyan tên gêrandin.